Hewa bangeşeya hilbijartina Iraqê li Duhokê arasteyekê baş û tendurist girtiye û layenên siyasî jî di dilxweş û aram in û dixwazin bangeşeya hilbijartinan her bi vî arasteyê derbas bibît. Zimanhalê Partî Demokratî Kurdistan li Duhokê dibêjît, Ev care me bi şêweyekê baştir dest bi bangeşa xwe kiriye da ku xelkê me bêzar nebît û bangeşe nebîte egerê serêşiyê bo xelkî û karûbarên wan têk neçin. Her wisa diyar kir ku ew razî nînin ji wan kandîdên xwe yên ku fleksên xwe li cihên neguncayî danayîn û bûyne egerê girtina rêka hawlatiyan. Me divêtin bi aramî û bi şaristanî vê carê bi rê ve biçîtin. Bo hindê ku em xelkê xwe bêzar nekin, xelkê me bêzar nebîtin cadê de, xelkê me bêzar nebîtin sîkê de, xelkê me bêzar nebîtin li propagandê de. Yanî xelkê xwe geş nekeyn di propaganda xwe de. Ca me vê carê bi rastî siyaseta partî ew e di propagandê. Vê carê em bi şêweyekî gelek ser xwe û bi aramî û bi şaristanî bi rê ve biçîtin da ku xelkê me yê razî bîtin. Êdî êdî bes e yanî eva eva heta nû ke hatiye kirin şere perû, şere cade, şere wêne, şere filan û heta hedekê em razî jî nînin bi wî rengê ku kandîdêt me wênên xwe li hindek cihêt ku bi rastî xirab danayne bi hindek ku rêveçûna xelkê bêzar kîne, xelk bêzar kiriye. Layenên dî jî her heman boçûn hene û dixwazin ev prosese bi aştî derbas bibît û rêka xwe ya siruştî bigirît. Sekreterê Mekoyê Goran dibêjît xelkî azad e bo dengdanê û em rêzê li boçûna xelkî digirîn û fere layenên siyasî rêzê li hevdu bigirin û rêz hember ala û kelûpelên bangeşeya hemî layenan bihête girtin. Û em hêvîdar în ev prose bi aştiyane, bi hêminî bi rê ve biçîtin û ev xelkek xwedî dengê em rêz û îhtîrama li dengê xelkê Kurdistanê girîn. Rexem em zanîn em ê geşîne qenaetê ew mamosteyê hatiye qutan dengê xwe nadite vê desthilatê, ew melimê hemû rojê çû mizaharet kirin dengê xwe nadite vê desthilatê, ew Xanenişînê sê heyva carekê meaşî denê û wî meaşî ji bo dikene nîve û ribe meaş dengê xwe nate vê desthilatê. Alema geştê qenaetê ke ev desthilat ev ser û çave tiviya bêne guherîn. Boçûna Egirtû jî hevdijnîne digel layenên dî û ew dixwazin ka çawa pêştir devera Duhokê devereke aram bûye û kêmtir arêşe û rîdan lê peyda bûyne, her bi vî rengî ev care jî bangeşe bihête encamdan. Bi şêwekî giştî li devera Duhokê devereke aram bûye, heşkevin dawere û heta noke durandina hindek postera û hindek lafîta û hindek hewên hilbijartina bi şêwekî kêm û kit û birr mirov li hindek ciha dibînîtin bes bi şêwekî giştî ev roke li Duhokê devereke aram bûye û çavê me û em hêvîdar în jî û em çaverêy hindî ne jî ku dê bi vê aramiyê ev prose serkevîtin û evî şêwê can evê irsa mezin xelkekî bi çavekî mezin berê xwe dete hilbijartinan ku em jî dê şêm serkeftinane ser Êxîn û fe'len riyekê şirînê can deyne Kurdistana xwe. Hilbijartin proseseke asayî û siruştî ye, her çar salan carekê tête birêvebirin û baştirîn mîkanîzma gehiştina desthilatê ye. Layenên siyasî li Duhokê digeşbînin ku ev prosese dê ya serkeftî bît li vê deverê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.